کارگهên berhemînana Tehînê li Amêdiyê bû beriya sedan sala zivrit ku herjikevin da ev kargehe hebûyne û ta niha jî berdewam e. Di nihada li vê qezayî nêzîkî dihan aşên Tehînê hene û ji bo berhemînana Tehînê çendîn qonax dihêne pirêvebirin ta Tehîn berhem dihe. Vekirina van kargehan çendîn xizmetgehan ya xelkê vê deverê û wek şêwazê kevin jî dihêne karînan. Kevin da oş hebîne manteqê. Her wasa nukêt hotîne vekine piştî motoyekê ser heldonê hotîne vekine ve gelek cihêl nukêt hotin yê derkeftin mesela xerciyet kulyona xerciyet meahedona nukêt hotine vêra şûldikin alem carek wediyo zivrîte ve o şovet keteve. Mesela vêra nuka şeş heft amelekî tên yê şûldikin. Yê hey di ziraatî ke dî kunca xwe firûşîtin. Dê nevêre dê şûldikin dê benesîkê dê çêtir bîtin ku derve bûme bîn nevêre. Akinciyên deverê jî xweşxaliya xwe li hember vekirina van kargehan dene diyarkirin ji ber ku çendîn delîvên karî jê peyda bûyne. Em her wekî berê şûrê xwe dikeyne ve ser wextê berê her ogirêmeyê doroya û oşê ovêya û hemî tasmîmo berê em dest pê kiriye ve منی کرده افسولا. استفاده کو گله کو مازنیول ما خلک گوندی خو کری راستی و گله منطقه دوربر کو ریکون گله مثلا یو کورت کری مثلا چنا دیرتر مثلا امیدیه گوندی دوربر ما یعنی نزدیکی وره سر دونمات کنه کنجی خودی نورم بود هرین و هر واسه نسبت نقطه کو دیجی کو هم خلک گوندی خو یعنی شند استفاده جیب کین کوام گرک شما اما بروفتر عملین ویرا و هم خارجین سالنده رو هم بخوفی ویره شد که پشتوانیا لایەنên peywendîdar jî dê zêdetir delîvehê te dan hewlatî lêkar bikin ji ber ku di vê qeyrana niha da çendîn hewlatiyan mifa jê wergirtiye bû wergirtina delîvên karî. Dildar Arif, Kursat News, Amêdiyê.